Bi rastî jî îro çalakiyên çandî yên pir cuda û dewlemed li seranserî herêmê hene. Vê ca em ji Kobanê jî diçine Reqayê bi hevkariya Desteya Çand û Şûnwara Navenda Çand û Hunerê û Navenda Hîlala Zêrîn ya Kantona Reqayê şeşemîn Festîvala Zarokan li bajarê Reqayê dest pê kirin. Festîval di bin dirûşmeya Zarokên me kevokên aştiyê ne li Hola Tac ya Kantona Reqayê li dar ket. Bi dehan endamên saziyên çandî û malbatên zarokan beşdarî festîvalê bûn. Di vekirina festîvalê de axaftin li ser navê Desteya Çandê û Meclîsa Cîbicîkar ya Kantona Reqayê hatin kirin. Her wisa daxuyaniyek li ser navê zarokên beşdar jî hate pêşkêşkirin. Di bernameya roja yekem de Berhemên hunerî yên cûr be cûr yên weke şano, govendên gelêrî, xwendina helbestan û stranbêjî hatin pêşkêşkirin. Festîval dê ji bo dema du rojan berdewam bike û bi xelatkirina zarokên beşdar jî bi dawî bibe. Ev festîvala zarokan her salê çêdibe ya şeşemîn e. Îsal bajarê Reqayê li kantona Reqayê em beşdar dikine. Tabî bi rîayet em bêjin Merkez Seqafî û Heyet Seqafa û Ethar û hevalê me Hîlala Zêrîn û Kewkeb Tufûle û Riyad Etfal. Yanî mecmuakî mezin e û zarokê şehîdê jî bi me re ne. Em beşdarî vê mehrecanê dibin îro bi coşekî xweş, bi zarokê xweş û tesaduf çêbû roja aştiyê ya dinyayê ye. Em bi hêvî ne yanî rojekî xweş di roja xweş em bi zarokan re derbas bikin. Em di vê hêviyê de ne aştî çê bibe zarokê me jî kêfxweş bin zarokê me pêşerojê va rojên xweş di rojavayê de.